Civîna awarte ya Encûmena Giştî ya Rêveberiya Xweser bi wergirtina biryarên ji bo başkirina rewşa aborî bi dawî bû. Civîn li avahiya Rêveberiya Xweser bi beşdariya Hevserokatiya Encûmena Giştî, şêwirmendên encûmenê û endamên wê yên heft herêman hate lidarxistin. Di dawiya civînê de hejmarek ji biryaran hate wergirtin û tê de teqezî li ser çalakkirina komîteyên çavdêrî û şopandinê hat kirin. Her wiha hate diyar kirin ku ji bo rêgirtina li pêşiya koçberiyê dê derfetên kar bên zêdekirin. Ji bo bilindkirina mûçeyan jî li gorî endamên civînê dê desteya darayî lêkolîneke giştî pêk bîne û li gorî wê biryaran werbigire. Nan 25% zêde bibin li ser astê Bakur Rojhilatî Sûrê û ji bo mazotê jî 20 ji sedî mazotê hane ji bo çandinî em bêjin erdê avê û cerê xwezê jî ji bo her mehekê malbatek cerekî bigire ji ber berê belkî pir zeman du meh sê meh dirêj dikirin û a dîna mazotê ereban jî Ino her kesek mehê carekê mazotê xwe erebê bigire ji bo bêjin ezme çênebe ya çûn û hatinê ereban li ser kaziyan pir zêde çênebe her xwedê erebekê konê carekê mazotê xwe mehekê bigire û a din civînêkî ino mecelsê teşrî her yek lîcanê xwe çêbike lîcanê ji bo şopandinê krîzê va mewadana û pêşniyarî bike tiştê hanê li wê derkê çareseri dibin. Ji bo vê krîzê wek em bêjin ya dorxin nê belakirin ya em bêjin hinekî mehsûbiyet hene li wir çareser bin. Lê hema tiştê hanê girêdayî ino kêmayê van mewadana wê raporê xwe rakin ji bo Meclisa Giştî ya Bakur Rojhilatê Sûrî û wê careke dinê civîn çêbibe û çareser bibe. Ji bo rawetibê karmendê xebatkarê Rêvebera Xweser a Bakur Rojhilatê Sûrê lijnak heye vê meseleyê dişopîne. Gor derfetê di dest Rêveberiya Xweser û dor gor muwazena 2023 an de belkî ku kanibin hinekî em bêjin karmend rawetibê karmendan jî bilind bibin gor derfet û îmkan.